Bi biryara Desteya Aborî û Çandiniyê ya Rojavayê Kurdistanê bihayên nan. Binêr, niha dîsa wê rojê min got xelk nan dixwaze, ne nanê ne tenê nan dixwaze, hem nan dixwaze, hem nanê erzan dixwaze, hem nanê paqij dixwaze. Çima? Rojavayê Kurdistanê bi genim gelekî dewlemend e. Genimê Rojavayê Kurdistanê diçe cihên din, çima li cem me nan biha be, çima li cem me nan ne paqij be, bi rastî neheqiyeke mezin e. Ez vê eşkere ji we re bêjim. Meselen biryara ku Rêveberiya Xweser dabû ji bo bihakirina nan îro dikeve warê cîbicîkirinê. Ji bo çi nan hatiye bihakirin ez vê bi rastî fêm nakim. 33% nan hatiye bihakirin. Hûn zanin her repteyek nan bi çi qasî ye? Her repteyek nan li cem me li Rojavayê Kurdistanê neh nan tê dane. Her repteyek nan berê bi 1500 lêreyên Sûrî bû. Rêveberiya Xweser biryar da got ez ê biha bikim. Kiriye 2000 lêreyên Sûrî. 2000 pir e. Biryar îro tê Dikeve warê cîbicîkirinê, aborînasek ji Qamişlo ji Rûdawê re dibêje, li gorî dahata xelkê ya kêm nan gelekî biha ye. Bihayê nan li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê careke din hat bilindkirin. Bi biryara Desteya Aborî û Çandiniyê ya Rêveberiya Xweser, Bihayê nan bi rêjeya nêzî 33% hat bilindkirin. Tûrikê ku neh nan tê de ne û ji aliyê encûmen û komînên Rêveberiya Xweser ve bi nirxê piştevanîkirî tê dabeşkirin, ji 1500 lîreyên Sûrî bûye 2000 lîreyên Sûrî. Biryar ji roja şemiyê 23 Mijdarê ve ketiye warê cîbicîkirinê. Ev nirxê nû yê nan, zehmetiyê ji wan çînên civakî re derdixe ku dahata wan sînordar e. 700,000 lîreyên Sûrî mûçeya mehane ya herî bilind a mamosteyekî li ba hikûmeta Sûriyê ye. 120,000 lîreyên Sûrî mehane dê ji bo kirîna nan be. Wate 17% ji mûçeya mehane dê ji bo nan be. Milyonek û 300,000 mûçeya mehane ya mamosteyekî li ba Rêveberiya Xweser e. 120,000 lîreyên Sûrî mehane dê ji bo kirîna nan be. Wate 9% ji mûçeya mehane dê ji bo nan be. Ji bajarê Qamişlo, aborînas Şikrî Yûsif ji tora medyayî ya Rûdawê re sedemên bihakirina nan şîrove kirin û got ku eger kualîteya nan bê başkirin ev nirxê nû guncav e. Îro qerara zêdebûna nan teqrîben bû 10,000 em dikarin bêjin kengî sira nan biha dibê. Ya ewil gava ku tê sera mehrûqata hildê û ya duwa gava ku ti ard û xemîra xwe mistewre dibênî. Felvê dê piçkî nan dibê med'ûm ku med'ûm bê ekî dê xweştir bê. Ya duwa rastî belkî zirereke biçûçik hebê ser xelka feqîr ê ku piçkî weke no dibê piçkî bihaye. Rastî ew xwe ku nan bê med'ûm ez dibêjim yê xweştir bibê. Ya dî jî em dikarin bêjin berê milet Di do dana heqê nan bi îtîbar mu'temed hebû, ew mu'temedê henî 1500 lîre bi te dida xelkê, 500 dima tebîyen tometîkên xelk diraşta du hezara dida wana. Her ji bajarê Qamişlo, aborînasekî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Hevsengî di navbera dahata karmendan û pêdawîstiyên jiyanê de nîne. Heman çavkaniyê da zanîn ku piraniya karmendan neçar in du karan bikin da ku pêdawîstiyên herî giring û seretayî ên jiyanê peyda bikin. Hisên Omer, Rûdaw. Bira kes aciz nebe ji rêveberiya xwe ser, ji komînan. Nan biha ye, binêrin. Heta ku nan erzan nebe em ê bi rastî her behsa vê mijarê bikin ji ber ku îro jî bi telefonî gelek cihan kir Rojavayê Kurdistanê xelk gazinan dike. Yanî ji bo çi nan biha dikin? Ji bo çi?